Li ser dirêjahiya dîroka kurdî herdem kurdan qurbaniyên herî giran û mezin ji bo her mafekî xwe yê rewa dane. Ta weke îro hîn jî gelê kurd li her çar parçeyên Kurdistanê, di nav wan de Rojavayê Kurdistanê mafê xwe yê rewa wekû hemî miletên cîhanê bi dest ve nanîne. Lê xebat û qurbanî bo parastin û daxwaza mafên kurdî berdewam in. Yek ji wan qurbaniyan vejandina cejna netewiya kurdî, Newroz e, ku nîşana azadiyê ye û ji bo vejandina wê roja pîroz jî miletê kurd li Kurdistana Sûriyê ango Rojavayê Kurdistanê pir qurbanî dane. Silêman Adê yekem şehîdê Newrozê ye. Silêman Mihemedemîn Adê sala 1967 an li gundê Lotika yê ser bi devera Aliyan ve li Rojavayê Kurdistanê ku bi navê Ebû Icêla hatiye te'rîbkirin, ji malbateke kurdperwer û cotyar ji dayik bûye. Malbata wî ji şeş kesan pêk dihat. Şehîd Silêman birayê herî piçûk bû di malê de. Malbata wî ji Lotika berê xwe dabû taxa Cirnikê ya Rojhilatî Qamişlo û li wir bi cih bûbûn. Piştre malbatê ji bo dabînkirina nanê xwe û rewşa aboriya zehmet li Qamişlo, kêmbûna derfeta kar, berê xwe dana Şama paytexta Sûriyê. Di 21 ê Adara sala 1986 an de, rêgiriyên miletê Kurd ji bo vejandina cejna netewiya Kurdî, cejna Newrozê, ji aliyê rejêma Sûriyê ve hat kirin. Di encamê de nerazîbûneke cemaweriya Kurdî rû da. Piraniya Kurdan li Şamê gihiştin hev û meşek berev koşka bi navê Koşka Komarî ango Qesr Cumhurî ya rejêmê di dema serokê rejêmê yê berê Hafiz el Esed de encam dan. Mebest jê ew bû ku dengê xwe hildin û daxwaza vejandina cejna xwe ya netewî bikin bê rêgiriyên rejîmê. Di wê meşê de çekdarên rejêmê êrîşî beşdaran kirin û gule avêtin wan da ku wan ji hev bixin û meş raweste. Di encamê de hejmarek Kurdên beşdar birîndar bûn, bi dehan hatin girtin û eşkence dan. Ta demeke dirêj di zindanên rejêmê de man ta ku rejêmê ew serbest berdan. Di nav welatiyên Kurd yên beşdarî dê meşê de kirin Şehîd Silêman Adê bû ku bi guleyeke çekdarên rejîma Be'sa Sûrî Adê bi giranî birîndar bû û şehîd ket. Piştî wê meşê ku di Şamê de hate encamdan, şehîdbûna Adê der encamên wê serhildana Kurdî rejîmê bi siyaset nêzî nerazîbûna Kurdan bû, biryar stand ku roja 21 ê Adarê bi bihaneya cejna dayikan kar li hemî saziyên hikûmî were rawestandin lê ne wek ku cejna Kurdan. Lê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dîsa Newroza xwe vejand û tevî hemî astengî û gefên rejêmê fişara li ser çalakvan û siyasetmedar û komên filiklorî binpêkirinan û rêgiriya ku ji wê demê û beriya wê li ser Kurdan dihat bicîkirin, miletê Kurd ranewesta û cejna xwe vejand. Di sala 2004 an de Raperîna Qamişlo ango Rojavayê Kurdistanê encam da û careke din Kurd bi yek dest û helwêstê li beramberî kiryar û siyaseta rejîma Sûriyê û sifkatiyê bi serok û serkirde û nîşanên Kurdan rawestiyan û gurzek pakrewan ku zêdetir ji 30 ciwanê Kurd bûne qurbaniya rûmetê bi merdî pêşkêş kirin. Lê raperînê tevî wî qelenê buha û giran doza Kurdî li Kurdistana Sûriyê bi pêş xist û dîwarê tirsê bi yekcar herifand û Newroz bi awayekî azadtir ji berê hat vejandin. Hevdemî hin siyaset û kiryarên ji aliyê rejîmê ve lê bi astengiyên nizm û ne wek ku berê. Di sala 2008 an de wek ku tê naskirin, miletê Kurd bi giştî û bi taybet ciwanên Kurd êvara Newrozê bi vêxistina agir pêşwaziya cejna xwe dikin û bi stran û dîlan û sloganên netewî Kurdî tevî hemî êş û azaran Newrozê hembêz dikin. Di dema ku xelkê amadekariyên Newrozê dikirin, li piraniya taxên bajêr û derdora wê agir dihat vêxistin, careke din Qamişlo sê zarwên xwe kirin qurbaniya Newrozê ku di roja pêncşemê de 20 Adara 2008 an li rojavayê bajêr çekdarên rejîma Be'sa faşîst şahiya ciwanan li wan xira kirin. Xwestin ku mûm û agirê Newrozê yê ku ciwanên Qamişlo vêxistibûn û stran û dîlan ku li derdorê gerandibûn vemrînin û gule bi awayekî bê serûber avêtin welatiyan. Di encamê de sê ciwanên bi navê Mihemed Zekî Ramadan yê 25 salî, Ehmed Mihemed Hisên yê 18 salî û Mihemed Yehya Xelîl yê 36 salî şehîd ketin. Her sê pakrewan li zincîra şehîdên rûmetê, şehîdên Adarê û Newrozê zêde bûn. Her wiha pênc welatiyên bi navê Riyad Hisên, Kerem Brahîm Yûsif, Riyad Yûsif Şêxî, Mihyedîn Cemîl Îsa û Mihemed Xêr Îsa bi tundî birîndar bûn. Egeriya encamdana komkujiyeke din derheqê Kurdan dihat kirin. Piştre her sê Mihemed, her sê pakrewanên vêxistina agirê Newrozê û berdewamiya hebûna doza Kurdî bi beşdariyeke berfireh ji welatiyên bajarê Qamişlo û tevgera siyasî li Kurdistana Sûriyê, her sê pakrewan li goristana Hilêliyê bi xak hatin spartin û Newroza 2008 an. Bi behîdariyeke giştî Kurdî hat ragihandin. Ji aliyê tevgera siyasî û rêxistinên mafê mirovan ve kiryara rejêmê hat şermezarkirin. Daxuyaniyek wê demê ji aliyê çar partiyên siyasî ve hat derxistin û ji hemî hêzên demokratî, niştimanî, sûrî, hezkiriyên azadiyê û aştiyê û mafê mirovan li cîhanê xwestin ku ew binpêkirin û komkujî di derheqê Kurdan de were şermezarkirin, piştevaniya miletê Kurd û doza Kurdî were kirin. Partiyên ku ew bang belav kirin ev bûn, Bereya Demokrata Kurdî li Sûriyê, Hevpeymaniya Demokratiya Kurd li Sûriyê, Komîta Hemahenga Kurdî û Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê ku niha bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS'ê tê naskirin. Di roja Newroza sala 2010 de jî rejêma Sûriyê û bi planeke amadekirî êrîşî miletê Kurd li Reqayê kir û gule berdana welatiyan, alavên komên filiklorî û endamên wan şikandin bi alîkariya milîsên Be's li Reqayê şehiya Kurdan cardî sor û bixwîn kirin. Di encamê de keçeka 15 salî di cih de şehîd ket û du ciwanên Kurd jî bi navê Mihemed Xelîl û Mihemed Osman ji nexweşxaneya Errazî ya Helebê re hatin veguhestin û ji ber giraniya birînên xwe yek ji wan şehîd ket û nêzî 40 welatiyên din bi giranî birîndar bûn. Li gorî hin jêderên xwecehî Kurdî Sûrî wê demê belav kiribûn, ew birîndar jî ji aliyê rejêmê ve hatin zindankirin piştî ku ji nexweşxaneya niştimanî re hatibûne veguhestin da ku werin dermankirin. Ciwanê bi navê Mihemed Omer Heyder jî şehîd ket. Ew birîndar ta demeke dirêj ji eşkence û gefan di zindanê de serbest hatin berdan. Di sala 2015 an de jî kareseteke din di roja bîstê Adarê de hat encamdan. Komkujiyeke terorîst plan kirîbû. Zêdetir jê 45 welatiyan piraniya wan zarok û jin bûn. Li taxa Miftî ya bajarê Hesekê di du teqînên terorî de bûn qurbanî û şehîd bûn. Nêzî 100 kesî bi tundî birîndar bûn. Wek ku di ragihandinê de hat belavkirin, rêxistina DAIŞ'a terorîst bi wê komkujiyê hat tawanbarkirin. Lê gelek siyasetmedarên Kurd rejêma Sûriyê pê tometbar kirin û gotin ku ew kiryar ji bo gurkirina nakokî û pirsgirêkan navbera Kurd û Ereban de hatiye encamdan. Lê ya ku bûyî birîneke mezin a din bû di dilê Kurd û Kurdistana Sûriyê de û dîsan Kurd di Newrozê de dilşikandî bûn. Kurdan li Rojavayê Kurdistanê li ser dirêjahiya dîrokê û di deh salên borî de her dem ji bo azadî û vejandina Newrozê bi merdî xwîn dane û serê xwe ji rejêma şofînîst re neçemandine. Hîn jî sersala Kurdî bi şahî û dîlan û bîranîna şehîdan, hildana alaya Kurdistanê û beşdariya komên huner û folklora Kurdî ku ew jî ji berê de û ta îro bûne kultorekî Kurdî û roleke berçav û buha di parastina ziman, çand û doza Kurdî de kirine, tê vejandin û Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê wek kulîlkên buharê her sal ji nû ve kat didin û bihêztir dibin. Çavên wan li dewleteke serbixwe ye ku mafê wan wekî hemî gelên cîhanê parastî be.